Em gel xizmet xwe pêk ve Evrika hatîne, hindekî ji Dihokê ne, hindekî ji Hewlêrê em pêk ve xir bûyne û em demekî xwe ji vêrê diborînîn. Ekîd vêrê cihekî gelek gelekî xweş e bes em jê bêbehr bûyne ji ber ku êminahî hind nebû. Bes elhamdulillah piştî ew şerê di navbera pkk û Tirka de bi dûmayîk hatî êminahî heye û em şên yanî bi dilxweşî û bi aramî seredana vî cihê henê bikeyn û cihekî geştyarî ye û gelek gelekî xweş e. احنا من الموصل جينا احنا تقريبا كل شهر نجي على الموصل كردستان يعني احنا قريب علينا كردستان دهوك اربيل دائما نجي يعني اكثر شيء نجي على دهوك اجواء جميله مناظر طبيعيه يعني ما يعني شيء ما يوصف امان الحمد لله 100% سيطرات كله زين. Havîngeha çemakê geleka xweş e. Em xwe ji Dihokê hatîn. Dihokê geleka germ e. Rastî mane havîn e. Ku çile havîn e dinya germ e. Bes vêrê geleka xweş e ya hîn e. Nisbet em êmnahiyê jî rastî piştî prosa aştiyê navbeyna PKK û hikûmeta Tirkiya de bi rastî vêrê geleka xweş bû. Cihekê xweş e, siyahî, keprê wan xweş in, teamula wan geleka xweş e. Spêdara em ê li vêrê rastî gelek qedrê me yê girtî. Cihekê xweş e. Em hez dikin xelk qesta cihê geşt û gozar bike, cihekê xweş e û çi metirsî jî nîne. Rastî jî piştî prosa aştiyê û em bêjin ev pêngava vê gavê hatiye havêtin, diyar e ku xelkek têtin cihên qesta cihên geştyarî diketin û topbaran jî rastî jî gelek geleka kêm bûy, bîtin hindek ciha nave nave ev halete têne dîtin yanî guhdariya tête kirin em bêjin dengê topa û dengê topbaranê têt bes tiştek berawird digel berî çend heyva gelek gelek kêm bûye lewma ev e bûye delîveka geleka mezin ku ev rûke xelkek bêtin qesta cihên geştyarî biket û ev e pêngaveka gelek geleka baş e jî taybet bo herêma Kurdistanê ez bêjim heker êk mifadar bîtin li vê pêvajoya aştiyê bîtin herêma Kurdistanê pila êkê bîtin.